Êrîşên li dijî Rojava, Bakur û Rojhilatî Sûrî berdewam in. Helbet bi van êrîşên dagirkeriya Tirkiyê re ziyaneke mezin digihêje xelkên vê deverê. Nexasim ku kesayetên giranbuha ango pêşengên vê deverê û him jî cihên ku hûn sûdê jê werdigirin bi rengekî hovane bombebaran dikin. Dihêlin ku zarok û jin û hemû beşên civakê li vê derê qîr bikin û binalin. Wekî ku hûn dizanin û her kes dibîne jî van êrîşan zêdetir bi riya balafiran pêk tîne. Lê belê ev balafir bêyî sîxuran bi kêrî tiştekî nayên ne jî dikarin ziyanê bikin. Him ENKSê, him îstixbarata parastin û him jî MÎTA Tirk bi hev re vî karê sîxurtiyê bi rê ve dibin û şebekeyan li vê derê ava dikin. Bi her rengî hewl didin li dijî Rojava, Bakur û Rojhilatî Sûrî ango Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser van êrîşên mezin pêk bînin û dagirkeriyê biparêzin. Bi xwendina dîroka gelê Kurd re du rê an jî rêbaz li pêş me tên raxistin. Yek nirxê Kurdan diparêze û yek jî li jêr navê neteweya Kurd xwîna ji bo azadiyê hatiye rijandin difiroşe. Ya îro roj nûnertiya vê jî dike Partî Demokratî Kurdistan pdk ye. Belgeyên van rastiyan jî ji kesî ve ne dûr in. Ger ku tim behsa rêbaza kurdîtiyê tê kirin, nexwe di 2014 de çima çand, ziman, rastî û dîroka gelê Kurd civaka Êzidî bi tenê hişt? Ger ku Kerkûk wekî dilê Kurdistanê pênase dikin, ê çima îro roj radestî Turkmenan dikin û Kurdên li wir lawaz dikin? Tevî ku di sala 2003 de bi peymaneke dizî Kerkûk wekî bajarekî Kurdan hatiye pejirandin û Mûsil jî hingî bûye para Ereban. Heta çûn Îranê û li dijî partiyên Rojhilatî Kurdistanê yên li Hewlêrê jî li hev kir. Di hundirê Başûrê Kurdistanê bi xwe de jî ji bilî Hewlêr û Duhokê qet peywendiyên baş bi aliyên din wekî Silêmaniyê re tune ye. Merhaba Şora. Serçavê min. Hîn leşkerê Tirkiye ne. Vaya îro jî Duhok dikeve destê dewleta Tirk û ala wê li ser yek ji pîroziyên Kurdan Kelha Hewlêrê xêz dikin. Ger ku li Rojava xwîna bi hezarên jin û ciwanên Kurd di ber hebûna Kurdan de hatiye rijandin, çima Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî gotibû tu şoreş li Rojavayê tune ye? Li Efrîn, Serê Kaniyê xwîna Kurdan tê rijandin û şerê nasnameya Kurd tê kirin, gelo çima heta îro jî nûnerên wan li wê derê hene û dagirkeriyê pîroz dikin? Rêxistina bi navê Xêrxwaziya Barzanî îro li Efrînê çi karî dike? Bi ser van hemûyan de îro bi dewleta Tirkiyê re di yek sengerî de sîxuran di nava Rojava de ava dike û dixwazin pergala wê bixînin. Tenê ji dîroka nêz de me behsa ewqas belge kirin. Wê demê eşkere dibe bê kî nirxê neteweyî diparêze û kî jî dide ber bazarê. Li vê derê temaşevanên hêja em gihaştin çend rastiyan ku ev sêgoşeya me behsa wê kir van karên qirêj li vê derê dimeşînin. Lê belê hêzên ewlekariyê li dû wan in wekî bendekî stûr li pêşberî wan li vê derê radiwestin. Êdî bi rehetî nema dikarin tev bigerin û ne jî miradê xwe bi serî bikin. Sîxurên wan êdî girtî ne û bi devê xwe li va rastiyan mikur tên. Vê dema dawiyê medyaya Tirkiyê ENKS û PDK'ê pir agahî belav kirin ku siyasetmedarên ENKS'ê qaşo hatine girtin. Heta radeya ku Serokê Dezgeha Îstixbarata Tirkiyê Îbrahîm Kalin jî ji bo wan daxuyanî da. Van agahiyan hişt ku em dest bi lêgerînê bikin û li dû wan bikevin. Helbet em gihaştin rastiyekê. Kerem bikin destên tarî dest pê dike. Îstixbarata Parastin, ENKS û MÎTA Tirk ev sêgoşeya han bi hev re di nava koordîneyeke kûr de ne. Pêşî Parastin ku îstixbarata PDK'ê ye, sîxuran ava dike û li Rojavayî Kurdistanê bi cih dike. Bi pirranî xwe li dor navendên ENKS'ê digirin. Helbet ê ku li dû van aliyan sûdmend e, MÎTA Tirk e ku bi hemû derfetên xwe vî karî fireh dike. Me belgeyên van rastiyan bi dest xistine. Çimkî Hêzên Ewlekariya Bakur û Rojhilatî Sûriyê operasyoneke xurt bi navê Şehîd Şevger, Şehîd Karker û Şehîd Nagîhan Akarsel li dijî şaneyên sîxuran ên parastin ENKS û MÎT'ê dest pê kiriye, heta niha gelek ji wan hatine girtin. Hinek agahiyên xeternak eşkere dibin û em ê yek bi yek bi we re bi parve bikin. Ew jî li xwe mikur tên ku ev pira sîxurtî û dijminatiyê bi çi rengî ye. Lewma em ê niha şebekeya wan bi we bidin nasîn. Beriya her çî divê em behsa navendekê bikin ku di hemû lêkolîn û lêpirsînên me de derdikeve pêşiya me. Ew jî Navenda Îstixbarata Parastinê ya Sêmêlê ye. Hemû kesên ku li dijî gelê Rojava sîxurtî kirine, ziyan gihandine gel û dê di nava vê bernameyê de cihê xwe bigirin, li xwe mikur tên ku ji hêla Navenda Sêmêlê ve hatine xistin û ketine nava vî karê sîxurtiyê. Ew navend li ku ye? Navenda Îstixbarata Parastinê ya Sêmêlê 14 kîlometreyan li rojavayî bajarê Dihokê yê Başûrê Kurdistanê ye. Li ser riya giştî ya Başûrê Kurdistan û Tirkiyê ye. Sîxur eşkere dikin ku di hundirê wê de gelek beşên girtin û lêpirsînê hene. Her wekî kesên ku lêpirsînê dikin û sîxurtiyê pêş dixin jî hene. Ne tenê rêveberên parastinê, sîxur dibêjin endamên MÎTA Tirk jî beşdarî lêpirsînê ango tehqîqê dibin. Îcar xebata wan ne tenê li vir e. Du navendên din pê ve girêdayî ne û hûn pir wan nas dikin. Kampên Domîz û Berdereşê ne. Li kampa Domîz bi piranî endamên koma bi navê Pêşmergeyên Roj yên girêdayî Enekesê lê dimînin û perwerdeyê dibînin. Her wiha kampa Berdereşê jî li herêma Dihokê hatiye avakirin û qaşo ji bo koçberên ji Rojavayî Kurdistanê ye. Koma bi navê Pêşmergeyên Roj yên li kampa Domîzê Bi riya net û telefonan bi gelek kesên li Rojavayê Kurdistanê re diaxivin û wan dikişînin Başûrê Kurdistanê. Herî zêde berî didin kesên di qada leşkerî ya Rojava û dixwazin wan bixînin. Hingî agahiyan li ser tevgerên leşkerî û cihên wan dixwazin. Piştî ku ev kes derbasî Başûr dibin, cihê wan yê destpêkê Navenda Parastinê ya Sêmêlê ye. Herî kêm 20 rojan di lêpirsînê re derbas dibin. Di bin navê lêpirsînê de bi riya pere, gef û destdirêjiya zayendî wan dikin sîxur. Eger ku ev sîxurtî qebûl kirin, wan dişînin perwerdeyeke taybet û bi vî rengî wan derbasî kampa Berdereşê dikin. Li wir tên ceribandin û şopandin. Eger ku wekî wan be, êdî wan derbasî Rojavayî Kurdistanê dikin. Qene armancên parastin, enekesê û mîtê bi cih bînin. Helbet em ê niha kesên di hundirê wê navendê de jî bi we bidin nasîn. Nexşeya wan ev e. Seydayê Xerîb, Seydayê Welat, Seydayê Teyib, Leyla, Navên me behsa wan kirine, toreke sîxurtiyê ava kirin û hîna jî ava dikin. Li kampa Berdereşê rêveberê ewlehiyê navê wî Selman e. Li gor lêpirsînê eşkere dibe ku van kesan şaxên xwe li kampên Berdereş û Domîzê zêde belav kirine û li wir ciwanên Rojava dixin xefka xwe de û bi kar tînin. Bi karê xwe yê bi hev re ciwanan dikin dijminê gelê wan û bi rêbazên hew jê gemartir zarokên Kurdan bi destê wan didin kuştin. Em ê niha qala çar kesên sîxur bikin. Elî Mihemed Mehmûd ê ji Efrîna Rojavayî Kurdistanê bi navê Agir Efrîn dihat naskirin. Mihemed Receb Hisên ji Efrînê ye, navê wî naskirî Egîd Adar e. Orhan Ridwan Hesen û birayê wî Burhan ji bajarê Qamişloyê ne. Bi mebest û miradekî dilê xwe xweş dikirin. Bêyî ku rastiya welat, bajar, gund, malbat û tiştekî wan were bîra wan. Li ser pişta destkeftiyên bi hezarên şehîdan bûn sîxur. Wexta ji qubleya şoreşê Rojava derdikevin û dikevin hundirê Başûrê Kurdistanê. Damarê sîxurtiyê di hundirê wan de stûr dibe. Dema digihêjin Başûrê Kurdistanê, qêrîna zarokên Rojava xistin bin cilika pere û erzaniyê. Wekî Kurd dibêjin, Nan û ava wan li ser çoga wan e, di cihê cih de ji bo çend quruş pere her tişt firotin û dan ber bazarê. Ev her çar kes hevdu nas dikin û di xizmeta parastin û mîtê de sîxurtî kirine. Em ê niha jî mukurhatinên wan eşkere bikin. Di nava vê şebekeyê de ê sereke Elî Mihemed Mehmûd e. Ew ji Efrîna birîndar e ku rojane xizm û hembajarî wî tên îşkencekirin û mal û milkên wan tên talankirin. Dîtiye bê çawa destdirêjî li jinên Kurd jî tê kirin. Kurdan diqewitînin û bê nasname jî dihêlin. Ev kesê han li şûna bergiriyê di ber doza bajarê xwe de bike. Bi parastin û mîta Tirk re hevkarî kiriye û agahiyên berfireh bi wan re bi par ve kirine. Di dema lingê wan dikeve Başûrê Kurdistanê de wan dikişînin Sêmêlê. Ev kes bi hêsanî tên daqurtandin û bêyî ku fedî bikin paxila xwe li ber dijminê gelê xwe vikî vala dikin. Hewa parastina Sêmilê 29 roja dest pê kir ma. Ê dest pê kirî giştî ser ayê bû, Şehbayê bû. Ê modern nîno bû ser ziman, tam qedepê nizanîbû eşka hatibûn. Sana ê Şehbayê, egî di demeke Şehbayê jî mayî û Dêrezorê jî mayî. Navê hevala ê Şehbayê û niqteyên hevalan. Karê ji me xwestine heval li gotin li dakevin Rojava, di Rojava de hûn kar me re bikin. Hew jî tabî bi 18 roja de ez her teqrîba saet nîvekê bi derna derketim tehqîqê û hin nîqaşê Teyîb min re dihat kirin. Teyîb digot yanê tu gêncek e ewel emrê te ye. Tu me re xêr kar nake yanê Rehetî em didin te, xwarina te û vexwarina te û derê em ê te mal bikin û her tişkî bi te din jî. Heval li parastina Sêmêlê de girêdayê QDP. Piştî carê duyemîn ez ketimê Egîdê ez xwestibûm, Egîdê Botanê ez xwestibûm. Ê hêştibû ku ez ji mala Siyamend û mala Urhan Birhan bi dûr kevim û bêlim vî kes na yanê dej min berdin yanê kefaleta xwe bikişin bi wî ewê siyasetê wî polîtîqê ez dîsa kişandim Sêmêrê yanê Egîdê Botanê bû Sara bû navendê de kar dikin kesê ku em bibin derbasî parastina Sêmêrê dibin nava hevala siruşma wan yek bi yek hewa heval wî kesna tê de hazir dibin sana Mezlûm hew jî anîn qarşî min Mezlûm ji Efrînê ye. Egîd ji xelkê Başûr e. Berdime Egîdê Boltanê piranî çiya de mayî û Rojava de kar kirî nava vala de. Sara ji Efrînê ye, yekê Şişkû e. Te çi eskerî, te çi perwerde dîtiye? Perwerda te li ku dekê bû? Çi silah bi te re bû? Te çi destê te de bû? Hûn çend esker bûn? Hûn li ku bûn? Hûn li ku dekê û nuqta we li ku dekê bû? Û ka mijwar bû. Ew hevalê ku navê wan dixwestin ê Foç Komîtana, Foç Komîtanê min. Sê heval bûn min navê Hersîka ku ê Foç Komîtanê min bûn. Min navê Hersîya da wana. Ji kampê û Selman berpirsyarê asayîşê Şam parastina Sêmêlê a Dihokê wê ku tehqîq mir dikirin Seydayê welat bû û Teyib bû. Tehqîq mir kirin got te çi kar wir dikir min got ez tevlî hevala bûm ez heşt meha mam min bi xwe sekinand got tu birîndar bûyî min got na birîndar nebûm min got tu çûyî hemla şer te kiriye min got min şer ti şer nekiriye got li ku bû min got li Marûf bûm pa 20 rojê got li parastina Sêmêlê bûm Seydayê Teyib û Seydayê Welat melûmat ji min girtin melûmatê ser Rojava û agahî ji min girtin yê ser Rojava yê got min zanîbû. Avkî wî jî pêşmergeyê roj navî Hemed Xêr e. Ew zû di pêşmergeyê ye. Ji destpêka ehdasê Sûrî diçû, çû wê dekê çûye Iraqê pêşmergeyê ye. Û layê Metkam jî ew jî neh wî pêşmerge navî Şêro ye. Emrî dor 18 19 salî ye. Seîd jî ew jî layê apê me ew jî neh bûyî pêşmerge. Ew jî şixulê Kêmî salek wî çêbûye û Hemed Seîd layê apê me ew jî neh bûyî pêşmerge ew jî şûnê heft heşt meha çêbûye. Em birin Duhokê ciyê îstixbaratê parastin jê re tê gotin. Dikev kar û karê wan jî dikin dikeve xizmetê mala Mesûd Barzanî dikeve mala xizmetê wan e. Em çûn Sêmêlê yanî cî cî îstixbaratê. Ez teslîmî wan kirim. Ew ê ser hudûd ê çi ye ê qerargehê. Wek malûmat agahî min min dan ser rêxistinê. Di lêpirsîna ku min re hate kirin. Di dema ku parastin ciwanên Rojavayê Kurdistanê li wir zevt dike, bi nêrîna we çi pirsan ciwan dikin? Dibe hinek bêjin pirsa rewşa wan an zehmetiyên Rojava yan jî bêjin em ê çawa alîkariya we bikin. Ev tiştekî ji rêzê ye ku Kurd pirsa rewşa Kurdan bikin. Lê mesele ne ev e. Pêşiya agahiyên tevgerên leşkerî ji wan digirin. Piştre cih û deverên ku lê kar kirine. Her wekî dibêjin em ê pereyan jî bidin we. Ev çar kesên em qala wan dikin bêyî serê wan biêşînin çi di destê wan de hebûn pêşkêşî parastin û mîtê kirin. Elî ango Agir Efrîn çi tiştê li Rojava dizane xistiye hembêza parastinê. Serê çend salan li ku kar kiriye û kê nas dike û kîjan cihî dizane bi giştî dane. Hingî agahî dane mirov di nava wan de winda dibe. Boz bi boz hemû dever destnîşan kirine. Ev girêdayî Şehbayê salên başem lê em bibin salên. Alanê ku niha rejîm tê de û heval tê de seren baş em lê ne xeta cebheyê bêtawlî ye. Rejîmê qederkê pîşê de çûye. Ji derê em bibên tam nuqte tesbîtkirin tune bû. Bes nuqtakê hevalê întîşarê hebû Mehdawî. Girêdayî wê seren gundî mezin gundê Kilûtê. Qelê sê nuqte ne, me wî sê nuqte ne dana. Tunelê hevala der û derê de hene. Ziyaretê sê nuqteyê hevala û girêdayî xetê Birşxasê Şêra û vî ewna bû û şadiyê seren ji me pirsîn. Şadiyê nêzî nexe ew ê Rûsan muhetê Rûsa ye. Girêdayî xetê çepê jî lê Mehremazê Şorqo Malkî ye. Nuqteyên hevala girêdayî seren Şehba, seren Qirnêta nuqteyên hevalê jin hevalê xortê û em bibên nê Tilsûsin ji me xwestin. Tespîtê tunelo jî heta ew jî girtin heval û xesta Avrîn ê Fêfînê. Û girêdayê eleqatê Şehbayê, cihê nuqteya eleqata Şehbayê. Piştî ji parastinê vegeriya Rêveberiyê Kampa Berdereşê Selman Navî şand û min got bira min e va têr kampê bi çi malek esker bi yanî çi malek apoçî bi çi malekî bi hevala re bi çi malekî qala silah bike esker bi çi bi tê mar kar bike em ê alîkariya te bikin. Yanî te di va kona de nahêlin, em ê xanîkî bidin te û zarokê te. Em ê te ji kampê derxînin. Em ê xanîkî bidin te çêtir ji vê behderê te di va kona de yê min xem nake. Bi rastî çar yanî çar heval wê dekê bûn xelas jî kiribûn. Min zanîbû xelas kirine parastin. Gişa xelas kirin yanî çi hevalê wê dekê biçûne parastinê. Axir yek ez bûm qala min kirin ku vay esker. Piştî sê sala pê hesiyan got esker im. Min navê wan çar hevala ji war got. Ew hevalana got henekê xwe min dike. Yanî Selman ji min got got henekê xwe min got vana hatine parastinê. Got şeş meh xelas kirin got îqamê xwe jî cedidandin. Got henekê xwe min dike. Got got çi yekê got rojava be. Êrkan pêk tê agahiya ji wana kê bigir tê bêj min rêjin. Min got bera xem nake. Çar kes li vê dekê hebûn, agahî min pa digirtin. Min navên hevalên rêveberiyê cem kêma me, min navê wan got û hinek ava ji xwe şêcî ketine û heta şerê Efrînê jî û piştî wê em hatin ku derê. Tefasîl sal bi sal, meh bi meh giş yazî dikirin. Giş komputer pê zilam pişt we rûniştiye, ez jî wê derê muqabilî wî rûniştî me. Pirs dikir min jî cewabê wî dida. Ew bû yanî tu cem kê maye, jin heremê tu maye, herêm tu maye. Li herêmê ku tu maye girêdayî ku derê navê wan min wana digot û di meselên tunêla de jî digotinek ciya tunêlên we ku derê hene. Ê tunêla min got milê Til Temir. Ma behs kir ê ne ê bajêr ê gund û gundê Şorê û girêdayî Aborasê ne. Piraniya van deverên ku bo parastinê hatine diyarkirin, ji hêla dagirkeriya Tirkiyê ve hatine bombabarankirin. Di dema wan agahiyên taybet têkildarî fermandaran dide parastinê, dagirkeriya Tirk bi balafiran êrîş dike. Hingî fermandar Karker Andok û Bahoz Amed û Ciwan Efrîn li gundewarên Kobanê û Sirrînê şehîd dibin. Ev jî eşkere dike ku destê sîxurê bi navê Agir Efrîn di şehadeta van fermandaran de heye. Lê tişta ku mirov bi hêrs dike ew e ku wî ew bi xwe fermandar nas dikirin û bi wan re kar kiriye, lê di dawiyê de bû sedema şehadeta wan. Li tenişta vê yekê gelek cihên din jî niha di metirsiyê de ne. Bi wateyeke din, parastin agahiyan bi dest dixe û digihîne dewleta Tirkiyê. Îca vê taliyê ku nê herin pêwîst bike em ê we bişînin mohîn li ser riya patîqa ku heval tê re derbas dibin wî jî nadînin sixûnekê meranazê û xeta ayê va ê birşqasê û sanê şebê mezlûm nas dike em bibin girêdayî bavê wana bê em bibin ser xeta radarê wana girêdayî hemberî me ezazê wî qetlin mêra wana bê şexeysê wana di kara derbas dibin sanê mezlûm zanê ew derê ez ê vê re bi alîkar bim. Rastî jî tiştekî din dixwazim bêjim ji bo doxtê Sêmêlê Li wê derê bûm cihê parastin, cihê îstixbaratê. Yanî ji em bêjin 35% hemû agirî ku ji min ji bo min digirtin. Avê got min didan. Min li wê derê de ferq kir got rastî jî bi va gayena ku ji min digirin hedef yanî dixwazin destê Tirka xurt bikin. Ji bo kî daha bêtir xeterî li ser Rojava çêbikin, xeterî li ser gel çêkin, li ser hêzên gel çêkin. Cihekî parastin em car dibên ema cihekî wekî cihekî ku navenda mîtê heye. Parastin li vê derê sînordar nema. Ji wan dixwazin ku bîra av jê vexwarine keviran bavêjêne. Plan dikin êdî wan derbasî Rojava bikin û li ser erdê bi wan re kar bikin. Bêtirî xwe dê koordînatan bidin, mayînan deynin û GPS têxin erebeyan. Qe ne dagirkeriya Tirk karibe wan bombebaran bike. Di Rojavayê de ha ev karê Elî ye. Got tê di Rojava de karê te şopandina hevalan û navê ku em ji te bixwazin tu salan hevalan nas dikî tê wan bidê şopandin û wan bidê naskirin GPS bi rêka Polat. Bi Polat ve dizerqin ji bo erebê hevala de bizerqê bi rêka GPS û bi rêka xerîte û em bibin rêka moyîna. Yekê min re vî karî moyîna bike mezlûm e. Mezlûmê min re karî moyîna di girêdayî Qereqozaq û xetê Sirînê de hinek nixteyê hevala mezlûm nas dike. Ê cebelxaneyê wan e. Hevala te dît heval ji jê dûr in. Em ê vîya wan hinek cebelxaneyê hevala jî bidin hevkirin, teqan derkirin. Tevliheviyan di nava bajêr de çêbikin. Misalên dîrok karê nava ayê de Hecî û Hemûdê Hedad û ayê ve Alan ve bi xwe girêdayê enekesî û qedepê ne. Malbata wan girêdayê enekesî qedepê ne. Malbata wan derbasî ayê dibe. Efrînê dibe. Alan di Efrînê de karê ayê dike. Ceşilhur dike. Min got mişkele tune ye û salên kar kar e. Em ê wî karî bikin jî. Karê hûn ji me bixwazin em ê bikin. Tayîb, Seyda Tayîb xwastiye ku bi çuwala ku îhtîmalkî di nava şekir wana de em bibin madeyê teqemenî. Li ser vê esasê em derazî Rojava bûn. Parastin hewl dide hemû fermandarên bi bandor ên Rojava bike armanca dagirkeriya Tirkiyê. Ji wan dixwazin ku fermandar Mehmûd Berxwedan û Sozdar Dêrik bişopînin da ku êrîşî wan bikin. Wê bi riya GPS'ê erebeyên wan bişopînin û dagirkeriya Tirkiyê bi balafiran wan bombebaran bike. Xeta Sirînê de em dest pê kar bikin. Erebeyê hevalê Sozdar Dêrîk ê heval destê xwe seqetê ji roja em bibin qumtaliqa Rojava ye. Em erebe wê hedef bigirin ew Şehîd Dilovan de dimîne Sara melûmetê wê ew dayî. Em bibin bi rêka GPS'ê GPS Nebê em bibin ser mataba de nebê em bibin mazlûm bikan bê mohîm dîn bêne bi rêka sansûr di erebe de biteqîne û em bibin naskirina erebê ji nêz ve ev erebe kengê hereke dike çilo rengê erebê çawa ye û belgiyê ku em bibin ji parastinê de ji me re were. Yanî em gorî xwe nikanin bikin vî çalakiyê. Wisa ji me hatî xwestin. Hevalê Mehmûdî re ji me hatî lêpirsîn kirin. Di Hesekê li ku derê dimînê, li kîjan alanê ye. Girêdayî wê salên hevalê herêmê de hevalê Tewfîq Çelê yekî çavşîn e. Ew girêdayî wê salên em ji bo ku wî hedef bigirin li ku derê hereket dike. Ew bilgiya ji girêdayî şebê ew jî ji me xwestine. Em li giştî bi rêka mohîna û xerîte em bibin GPS'ê û salên keşfê Tirkayê me re alîkar bin. Girêdayî GPS'ê bes got GPS anî pêşe min perçakî wisa ew wek li plastîk e. Polat pê ve weke elektrîk pê ve ew kiribûn. Em bibin got got sana got yani got te ber karê sînaa ji eynî welat vî gotina min got te ber karê sînaa ji kirî yani got te dîn ber mataba ki got erebe wer biskini got ê bi xwe pê bi ser xwe. Got got sana karî xerîte got nê herin cem hecî. Got hecî di rojava de we fêr bike û mezlûm sana niha kar dike orta. Got mezlûm kar dike. Û giredayî mohîna jî mezlûmê we rêva bibe. Yanî berpirsyarê we mezlûm e. Welat vî kara ji me xwest. Min re got got tu sîqasê zanim kar bîne min got kêm zêde. Got te got em bikan bin sîleh bi te din. Giredayî sîqasê tu dikanê rêva bibî de em bibin di tepa de, Qereqozax de û Sirînê de, em bibin di Efrînê de, Şewê de. Tu dikanê vî sîlehê bi kar bîne an nikanê min got Hûn çi ew bikin bes elmuhim em neyên deşifre kirin. Guna meraq meke ku derfetê me pir in. Ji wê wêdetir, erka wan sîxuran ew e ku piştî agahiyan bidin û balafir bombebaran bike, biçin belge bikin û wêneyan bikişînin. Me gelek caran dîtiye ku malperên girêdayî enekesê. Di kêliya êrîşê de yekser wêne û agahiyan belav dike. Hingî ev rastî tê bîra mirov ku bi destê sîxuran tê kişandin û bi wan re tên parvekirin. Dema wîn vê kar bikin we malûme ji me re bişînin, bi matorê bişopînin an bi erebe bê an we tespîtê neqte kir me re qordînê bişînin û xwe ji wî alanê dûr bixin, keşifê lê bidin. Piştî wî hûn herin ser niqtê sekin rewş çawa ye û girêdayî em bibin di şehbê de terî em tunel û deran nas dikin û rehetiyê me yê şehbê de zehf e yanî bi rastî zehf e. Heva karê dûrûk bû, dûrûk me re şehbê de bû, piranî em şehbê bi hev re bûn. Em bibin di niqte de tunela de em têkevin hundirî tunelê hevala. Di hundirî tunelê de em bikin mayîn bê em bibin xetê kerebe. Xetê kerebe bê, sinyor tevlîhevkirin bê, qebda bê. Yanî tevlîhevî di nava tabûrê de em bibin çê bikin û girêdayî em bibin ber rêkê ê heval tê de hereket dikin tunelê do. Em eynî tişt mayîn û cibêyêsa dera dînin ber devî tunelê. Vî karana jî xwestine. Vî kara piranî ji min û Mezlûm hatî xwestin. Dê zarokên gelên xwe li beramber pereyan bikujin û xwîna wan birjînin. Dê bi vî rengî dilê dijminê qewmê xwe hênik bikin û miradê wan bi serî bikin. Parastin û mît li ser xeta Efrînê Şehbayê xebateke sîxurtiyê ya taybet pêk tînin. Me di gelek cihan bihîstiye ku rayedarên ENKS'ê propagandaya vegera li Efrînê dikin. Lê di wê lêpirsînê de eşkere dibe bê armancê çi ye û di bin de çi heye. Ev sîxur li wê yekê jî mikur tên ku eger bikevin metirsiyê berê xwe bidin Efrîn an jî Serê Kaniyê, wê ji bo we bibe cihê xelasiyê. Lewra bi zelalî mirov dikare bibêje ku têkiliyên kûr û dûr di navbera komên çete û hêzên bi navê parastinê de jî heye. Bêtirî xwe jî behsa rêxistina xêrxwaziya Barzanî dike. Muqabil jî heye yanî bo em ê pera jî bidin û malbeta we yanî îhtimal kê em di Efrînê de bikin mesûlê tiştekî vî karina wisa yanî ew kî dan meşandin jî. Balê xwe bidiye 2023 milet arta di zêvrê Efrînê rehetî dîtine. Rêxistina me li Efrînê de kar dike. Ê Mesûdê Barzanî yanî wek ew di Rojava de yanî di Efrînê de kar dike, Serêkaniyê de kar dike û got yanî ew kî Tirka wisa nîne. Yanî em bibin ne hedef miletê Rojavayê. Ji xwe hîna jî ji bîra we neçûye. Wexta dagirkeriya Tirkiyê êrîşî Efrînê kir, çend komikên girêdayî ENKS'ê di nava wan de bûn. Nexasim Ketîbeya Azadî bi fermandariya Azad Şe'bo. Di kêliya pêşî de mizgînî da û gef li gelê Kurd xwarin. Wer xuya ye ku heta niha jî di nava wan de ne û beşdarî hemû sûcên li dijî gelê Kurd dibin. Piştî wan ê qedepê jî di nava ê parastina Sêmêlê îstixbarata hundirîn dîmenek çalakiya pêşmekirin ez dibêjim ser ziman ê hevalê Goran, hevalê Akîf. 12 13 ê eskerê Tirk in. Hanî ser ziman got hinek îstixbaratê me nave bûn got ew jî wefat bûne yanî Tayyîp bi xwe anî ser ziman dagiriya. Dibe ku bi van mebestan xwe berdabûn nava dilê Rojavayê. Bi qestekî mişt xwîn hatibûn qubleya Kurdistanê. Lê nezanîn ku dê bikevin xefka parêzvanên vî welatî. Hîna difikirîn vê wê bikin, xwe dîtin ku mikur tên û nikarin planên parastin û mîtê bi serî bikin. Binêrin bê çawa davêjin ser wan û dikevin zefta hêzên ewlehiyê. Mijarekî din jî heye em dixwazin qala wî bikin. Gelek kesên ji Rojava aniha li Başûrê Kurdistanê ne, li ser mijarekî xirab dixebitin û sîxurtiya van kesan di stûyê wan de ye. Hinek di nava hêzên bi navê Pêşmergeyên Roj de ne, bi aqilê xizmên xwe dikenin û dikişînin wê deverê. Di bin navê ku tê gelek pêdiviyan ji wan re pêşkêş bikin. Lê belê rastî berovajî ye. Wan dikin sîxur. Di kampên wekî Berdereş û Domîzê de rûmeta wan bin ax dikin û bi erzanî difiroşin. Ma ne dibêjin li kesê ku ceribandiye guhdarî bikin. Sîxur bi xwe jî li vê rastiyê mikur tên. Wekî mînak, Burhan û Orhan ne ji xwe ve çûne Başûrê Kurdistanê. Lê belê apê wan ê di navê koma bi navê Pêşmergeyên Roj de ye wan dikişîne wê deverê û dixe nava lepê parastinê. Apê Mihemed Xêr piştî ku em çûn wê dekê kampê nema guh da me û nema ne bi me re ştexilî û ne bi alî me dihat. Ew kampê got bê wela xweş e û va erzaqa didin û ahva wê milet rûniştî û erzaq û tişt war tên wellahil ezîm derew ew kampana giş kirine perwerde giş kirine tedrîb ji te fêm kir ji insana re û zilmetiyê û lêxistinê û çi tiştê xerab heye di wa kampa tişê dibe. Însanê şerîfî li vê dekê baş bin ku bavê wan me lê bidirin wê kampê dixera dibe. Ew kampa Berdereşê ew cihê ku Kurda bi xwe bi xwe berra hevdû didin piştî ku melûmata ji wan digirin û tişta ji wana digirin wana disefirîn Sûrî û wana berra hevdû didin. Piştî ku apê min ji me re xweş kir ku werin vê dekê qaîda didin wê we bikin pêşmerge wê ratib bidin we û piştî em çûn wê dekê newlo bû. Çadir bûn û ne tiştik didan me û em di çadira de bûn û me xirad ji dikana deyn tanî, em dişixulîn me deynê dikana didan wa û li wir kurd kurd bi xwe bi xwe berra hevdû didan û dikirin dijminê hevdû, piştî melûmat ji alemê digirtin ewana disefirandin Sûrî û berra wana kê didan. Çima vê yekê dibêjin? Çimkî wan bi xwe ev kar kirine. Destpêkê ciwanan fêrî madeyên hişbir û karên xerab dikin û hêdî hêdî agahî û zanyariyan ji wan dikişînin. Orhan û Burhan ên ku xwe bê guneh nîşan didin ev kar anîne serê Elî. Wekî vê rêbazî li ser piraniya ciwanên di hundirê kampê de jî disepînin. Heta radeya ku sîstema wan qebûl nekin ji hêla parastinê ve tên windakirin. Ji Qedefê cakê Masîra jî rabû, Musa re rabû di hundirê muxeyem de. Orhan û Burhan ve vî kesina dane girtin jî. Hinek kes di muxeyem de nayên xiyan û piranî şevên tarî de em bibin îvarê yanê jin dihatin revandin û eynî tişt kes însan dihatin tehdîtkirin. Di wir de salen mixtar ez navê mixtar nizanim û yek navî Delal. Hemû berpirsiyarê komînê bûn, Birhan cilê eskerî îvarê piranî derdiket. Orhan û Birhan salen Birhan Karê îstixbaratê bi Selman re û Modîrê giredayê Qompê re dikir. Birhan beriya min bi mehekê parastina Sêmilê de perwerde dîtiye. Em bibin perwerda bi hundirî Qompê de. Kesê bi hevala re kar dikin. Em bibin kesê ku nû derbasî Qompê dibin. Êvarê ku karê tecawîzê yê ku bibin kesê ku bi hevala re kar dikin. Îtîraf nakin hewkarna û giredayê wê salên damanca jî wan re hebû. Û seren û piranîn li ser min ew kî meşrûb meşrûb didan min û ew jî atiş boz û heşîş tiştê wisa didan min ji bo ku tiştê ku min hinda kiriye min parastinê nîne wî ser ziman ez biaxivim qeyd kiribûn bin balîfê min bi xwe dît. Birhan bi parastina Agirî re parastina Agirî re muamele dike kesê ku parastina Agirî de du kes in yekî şişkû ye. û yekê zeîfçûkê ye. Ev her du kes girêdayî îstixbarat û parastina Sêmêlê ye. Ev kes bi Selman re kar dikin û wî kesina yanî em bibin bilgiyê ku aşûrî derece jor de hebe tavilê wî kesina digirin teslîmî parastinê ji nû ve lêpirsîna re derbas bûn. Birhan di wir de yek bi navê Raman û xwişka wî dayî revandin û tecawîz kirin. Yek navê Ebû Şervan, navê wî Malê Hemûdê. Min bi xwe dîtiye, ez bûme şahîdê vê. Ev kes dane revandin û windakirin min di parastinê de dîtî. Çimkî navê Derê Hemûdê berê nav heval de kar dikir. Navê layê xwe kiribû Şervan. Gotibûn Apo ciya re kar dike, derdike. Îşkence lê kiribûn. Zext lê hatibû kirin. Û bavê Ebû Şervan berê nav hevalê de navê xwe Çiya bû. Hew jî temenê xwe niha 70 salî, 75 salî ye. Ji serê kaniyê ne, ev malbata ji serê kaniyê ne. Hew jî xistin û parastina Sêmêlê de. Îstixbarata bi navê Parastin xwe wekî hêzeke Kurd nîşan dide. Lê di rastiyê de ew li dijî Rojava û bi alîkariya dagirkeriya Tirkiyê dixebite û bi her rengî hewl dide wê bêhêz bike. Di vê xelekê de pir bi zelalî hate eşkerekirin bê çendîn tifaq û tensîq di navbera MÎTA Tirk û îstixbarata parastinê de heye. Her wekî ciwanên Rojava yên ku xwe xûz kirine, davêjin nava vê çiravê û li dijî qewmên wan bi kar tînin. Ev xeleka yekemîn e, hefteya bê li benda me û xeleka duyemîn bin.